Memleketê me û temama Musulmana bi selametî bigihînî meha Remezanê. Yanî Musulmana divê Pêxember aleyhissalatu vesselam merkebeka wî hebû, yanî kereka wî hebû navê wê Ye'fûr bû. Divê hefsarê wê wisa Muînî bû. Divê roj Pêxember aleyhissalatu vesselam Muaz ibn Cebel hê xort e, sahabîkî pêxember e. Pêxember aleyhissalatu vesselam li merkeba xwe siwar dibe, dibê ya Muaz, dibê tu jî li pey min, li pişt min siwarê. Dibê Hezretî Muaz fedî dike, dibê belkî ez pêxember rehesiz bikim. Wisa sist dewranmiş dibe. Resûlê Xwedê jê re dibê, dibê ya Muaz, dibê tu jî li pişt min siwarê. Dibê gava ku Muaz jî lê siwar dibe, dibê heywan vediciniqe û her du jî dikevin xwarê. Peyamber aleyhissalatu vesselam jî û Muaz îbn Cebel jî dikeve xwarê. Dibê Resûlê Xwedê dikene dîsa tekrar dibê li merkeba xwe siwar dibe, dibê ya Muaz tu jî siwarê. Dibê Muaz li pişt peyamber dibê gava ku siwar dibe, heywan sakin disekine û Şemûsiya nake yanî. Dibê qederek çûn, dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam destê rehmet û şefqetê ji para ewa da pişta Muaz û ya Muaz îbn Cebel û Pêxember sukût kir. Dibê Muaz got ya Resûlê Xwedê ez amade me ji emrê te re. Pêxember sukût kir, qederek çûn, dîsa Pêxember aleyhisselam got, Ya Muaz îbn Cebel, dîsa got, Lebbeyke we se'deyke ya Resûlallah, got, Ya Resûlê Xwedê ez emrê te de hazir im. Dîsa Resûlê Xwedê sukût kir, qederek çûn, dîsa Pêxember aleyhisselam got, Ya Muaz îbn Cebel, dîsa got, Lebbeyke we se'deyke ya Resûlallah, meraqa Hezretî Muaz daha zêde bû. Gelê Musulmana ev bi xwe jî metodek e ji bo ku meriv dîqata însanekî bikişîne bi bal gotinê ku wê meriv bibêje, Pêxember aleyhissalatu vesselam tembîhekî, îqazekî, şiyarîkî bi vî awayê daye kê Hezretî Muaz dibê meraqa wî daha zêde bû. Dibê got ya Muaz etedrî ma hequllahî alel îbad? Got ya Muaz got tu zanî heqê Xwedê li ser îbadê wî çi ye? Heqê Xwedê li ser bendeyê wî, li ser îbadê wî çi ye got tu zanî? Dibê Hezretî Muaz got Xwedê û Resûlê Xwedê çêtir dizane. Dibê Peyamber selam jê re got, got heqê Xwedê li ser îbadê wî en ye'budûhu we la yuşrikû bihî şey'a. Ku îbadê Xwedê ebdîtiya Xwedê dikin û ji Xwedê re şirîka çênekin. Ev ya heqê Xwedê ye li ser îbadê wî. Dibe qederek çû ku ya Muaz goja tu zanî heqê îbadê Xwedê li ser Xwedê çi ye. Divê dîsa Muaz ku Xwedê û Resûlê Xwedê çêtir dizane. Divê Peyamber aleyhissalatu vesselam got ku heqê îbadê Xwedê jî li ser Xwedê gava ku ebd bi rastî bi duristî ebdîtiya Xwedê bike û şirîka ji Xwedê re çêneke, a heqê wî îbadê jî li Xwedê ew e ku Xwedê wî nede ezabê. Gelê Musulmanan. Gelê Musulmanan melûm Xwedayê Teala layiqê îbadet e. Xweda xaliqê me ye, xaliqê kaînatê tev e. Ê ku ew qas nîmet li me kiriye Rabbul Alemîn e. Ne we? Çawa te dît însanekî di dinyayê de qencîka biçûçik bi meriv re bike, însanê ku însan be dixwaze teşekurekî jê re bike. Madem ki ev xalqê kaînatê ji tunebûnê me haniye hebûnê, tapa yanî çav daye me, guh daye me, poz daye me, nig daye me, dest daye me, xwarinê ku em dixwin, vexwarinê ku em dixwin, hîv û roj û teyr û tirût û nebatat temam ji bo me çêkiriye, heqê Xwedê di stiyê me de heye ku bi rastî bi duristî em ebdîtiya Xwedê bikin. De gelê Musulmana Pêxemberê Xwedê An Ebî Hureyrete enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve sellem qal Pêxember gotiye, Yetenezzelu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin ile-semai dunya hîne yebqa sulusul leylil axir. Pêxember gotiye, Gava ku sêyeka şevê dere, yanî dikeve yanî ji didoya ji sêya dido dere yek dimîne di ê dawî de Xwedayê Teala. Tenezzulê asîmanê dinyayê dike bi merhemet û şefqeta xwe li îbadê xwe dirêne. Û Xwedayê Teala wiha dibê, Feyeqûlu, Men yed'ûnî feestecîbû lehu, men yes'elunî fe'u'tiyehu, men yestexfirunî feaxfire lehu. Pêxember dibê, Gelo kesî ku ji min dua bike, tune ye ku ez dua wî qebûl bikim? Yekî ku tiştekî daxwazîkî xwe ji min bixwaze qey tune ye ez bidimê kê? Newe. Û kesî ku teleba mexfîretê bike ji min, bê ya Rabbî tu min efû mexfîret qey kesî wisa tune ye ku teleba mexfîretê bike ez jî wî efû mexfîret bikim. Gelê Musulmana ev ye îşaretê bi van yanî însanekî bi şev zemanê ku însan xewa şêrîn dane û pirrê însana gafil in ji ebdîtiya Xwedê di wan saeta de ku meriv rabe û meriv ebdîtiya Xwedê ji ji can û ji dil meriv bike Xwedayê Teala înşallah duayê meriv qebûl dike ev hedîsa Îmamê Buxarî ye Xwedê Teala rehma xwe li wan bike înşallah. Dîsa Îbn Abbas rîwayet dike, Îbn Abbas kurê apê Pêxember aleyhîsselatu weselam û bi zaroktî li ba Pêxember mezin bûye. Îbn Abbas dibê kuntu xelfen nebî yewmen dibê rokî ez li pişt Pêxember bûm. Yani dîsa Pêxemberê aleyhîs Pêxemberê Xwedê demek ki li heywanek siwar bûye. Têje heywana wî eger hesp be, eger qantir be, eger deve be, eger Merkebekî din be hedîs nabêje feqet Îbn Abbas dibê el pişt pêxember siwar bû. Feqale pêxemberê Xwedê got ya gulamo û ya kurkê min înnî uallimuke kelîmatî û ez ê hinkî kelîma te bielmîm. Ez ê te hînê hinkî kelîma bikim. Hinek hînê ders û edebê dînî bikim. Çi bû pêxember jê re got çi? Îhfazillahe yehfazke. Got tu heqê Xwedê muhafeze bike, heqê Xweda ku ser meriv e, meriv hiqûqê Xwedê rîayet bike û meriv hiqûqê Xwedê muhafeze bike, got tu muhafeze bike û Xwedê te jî muhafeze bike. Ihfezillâhe tecidu tucaheke. Got tu hiqûqê Xwedê muhafeze bike, tê dayma bibînî ku Xwedê li ba te, li qarşî te ye. Xwedê bi te re ye. Gelê Musulmana ew însanê ku bixwaze her daîma Xwedê pê re be û di bin hîmaya Xwedê de be, lazim e çi bike? Ew jî hiqûqê Xwedê rîayet bike ku Xwedayê Teala jî daîma di hewara wî de hebe. Îza seelte feselillah, Pêxember got, Ya Abdullahê kurê Abbas, got gava ku te tişkî xwest ji Xwedê bixwaze. Înna Allahe aqrabu îleykum min hablil werîd, Xwedê ji şah damariya meriv nêztirê meriv e. Ve îze ste'ente feste'in billah, û gava ku te alîkariyê, yardimê, te hewara xwe bi cîkî da bir, hewara xwe bi Xwedê da bibe. Ê ku li hewara meriv were dîsa Xwedê ye. We'lem, Pêxember got, tu zanibî ev ya tiştî pir muhîm e ha. Gere eqîda mêrikê misilman ewa be. Hetanî ku em Xuda bi vî hewayî naz nekin, îmana me nuqsan e, îmana me zeîf e. Pêxember got, We'lem, got tu baş zanibî ennel ummete, Tamamê însana, tamamê ummetê lew ictema'at ala en yenfe'uke bi şey'in. Tamamê însanê dinyayê werin arakî û bixwazin ku faydekî bigihînin te, qencîkî bi te bikin, lem yenfe'uke illa bi şey'in qed keteballahu leke, nikarin faydê bigihînin te illa eger Xwedê Teala ji te re nivsandibe, he? Di Lewhul Mehfûzê de nisîbê te di wî îşî de hebe ancax menfîetê bigîrin te. Û dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam got ve în îctemau ala en yedurruke bi şey'in tamamê însana top bibin ji bo ku zerarê bidin te. He? Tamamê însanê ser rûyê erdê werin arakî û alîkariya hev bikin ji bo ku zerarekî bigînin te lem yedurruke. Nikarin zerarê bidin te îlla.